Em wek tîma Rûdavê ev çend rojên ji bo dosya taybet a penaber û qaçaxçıyan li bajarê İzmîrê ne. Ji bo dîtina qaçaxçıyek em ji navenda İzmîrê birêt kevin. Û li pêşiya me rêyeke dirêj heye. Piştî em bi dehan kîlometre diçin. Qaçaxçî li devereke çolter bi wesayeta xwe mehil dikirin. Û piştî ku em ew bo hevpeyînê qanih dikin. Bi dizî me dibin ciyên xwe yên veşartî. Lê di rê de nahêlin ku em zêde dîmen tomar bikin. Da ciyê wan neyê eşkere kirin. Ev der atölye kaçakçıyanı jibo çekirna beleman. Binavê xuyê kot, Ebu Casimê ku bi xwe jî penabere û ji erebên Sûriye, li gel zimanê Tirkî, bi zimanê Kurdî jî baş dizane. Ebu Casim nêzî 10 salin li bajarê İzmîrê karê qaçaxçîtiya koçberan dike. Niha ew li gel şirîk û mirovên xwe yên ku naxwazin xuya bibin re. Li vê atölyeya ku ji derve wek atölyeyeke normal dixuye, belemên qaçaxçî dikin û qaçaxçîtiya penaberan dikin. Berê xelk çilo îş dikirin, li behr ned nerîtin, ê sikran, her kesî vî îşî kir, yanî ê nesa, ê aqil jî tune vî îşî kir. Ev nexweş bû xelkê çan xelk difetisîn. Îro berna em bernamecê dinerin, em binin ev çiloyî, çawayî, ev neqen ji bi, em kesî naşînin. Em wan dibin, em wan tînin, her tişt em dikin. Yanî em xanîkî ji wan dibin, em wan hemî dixin xanîkî, dûra ji wê de em wan derdixin. Em dixin servîsê, em dibin noxteyê, noxteyê em zûwan siwar dikin, em wan dişînin. Yanî tikî derxîne wî ew şitir xekê bişîn, ev numara ev însan baş ne baş şitir dibêjin, numara şitir dişînin, tê jîl me digere. Em perê wan jîl mekteba temîn dikin, em pere bi destan nabin. Kengî bi xêr û selamet digihin, wan ve nagerîn, em racin perê wan. Tîma qaçaxçîtiyan, ev 3 rojên bi vê belema 6 metre û nîvîra mijûlin. Li gorî qaçaxçî, ev belem ji 15 heta 25 kesan dihelîne. Qaçaxçî van beleman tevî hemû mezemên wê bi qasî 5-6 hezar lirê Tirkî çê dikin. Û bi qasî 10 hezar lirê Tirkî jî difroşin bo penaber û qaçaxçiyên din. Millet jî li vê de rezîl bûne, dixwazin xwe bigihînin Îtalya, pêzanin bigihin wê de ve nagerînin, yûnan ve digerînin. Ji ber vî hawî millet gişî xwe biriya Îtalya û Asî nagirtin. Îro însanê tê jî bixwazanin pêşa wî her tişt heye. Mirin heye, girtin heye, yanî her tişt dixin ber çavê xwe millet tên. Belemkî çêkin û di avê de veb bitaqe ev sucê me yî. Wextê em wan ev belem 5 heba, 20 heba, 15 heba dikeve. Em rabin 5 hebî tê xênê, ev sucê me yî, gunehê wan tiştê me de yî. Qaçaxçî penaberan bi tîmeke 15-20 kesan re kar dikin. Ku di nav de xelkê Sûrî, Rojavayî, welatên Tirkiyê û Bakurê Kurdistanê jî hene. Qaçaxçî li gorî xal û girava ku dê koçber biçin, pere ji wan werdigrin. Îro fiyat radbû dadkevî yanî. Ana fiyat giyayî 1300, 1400, 1500 şuğlê paqij adedê kêm bi perê zêde bin. Digên wê de wan vedigerînin Yûnan, wan vegerînin herek $200 dixesirî ji rikaba. Wan ve nagerînin em racin perê wan tam. Ji her derê hene. Afgan jî hene, Misrî jî hene, Lubnanî jî hene, Sûrî jî hene. Ji her dewlet heyî, ji Efrîqa heyî, ji Sûdan heyî, ji Somal heyî. Her dewlet vî karî dike. Piştî Yûnan îro gelekî zor bûyî. Yanî îro Tirkî heta Yûnan jî zor û ji wî elî jî zor. Yanî şexs heta bigê Almanya, hinekî 12,000 euro jî pereddin. Millet jî li vê de rezîl bûne, dixwazin xwe bigihînin Îtalya, pêzanin bigihînin wê de ve nagerînin, Yûnan ve digerînin. Ji ber vî hawî millet gişî xwe biriya Îtalya û Asî nagirtine. Di rêwîtiyê de kel û pel û mezemên pêwîst, wek êlekên ewlehiyê, ji kîsê penaberan e û ew bi xwe peyda dikin. Ev belem ji hin koçberan re dibin goristan, ji bo hin koçberan jî dibin wesayeta rizgariyê ku pê derbasî aliyê Yûnan dibin. Belema norm, nîzamî, birekî hukumet bi derê. Em dixwazin nîzamî herin, tamam? Hûn heta ku çûn? Heta nî Qaçaxçî vir li me kir,
جو 10 كيلومتر انا ام تشنجي 40 كيلومتر دركا يعني تقريبا حفت حي ساعات بوتي دخوز بلمي يعني باش ما جو ام نارن هنا تشن كام كارن مرني هنا لباجار ازميري بصدان كومين قاچاقچي هنا هن قاچاقچي وك ابو جاسم لالي يونانجي خودي شريكن قاچاقچي يونانو قاچاقچي سوري Bu vasaitan peşvazi li koçberen ku ji Türkiye bi beleman tendikin. Avrupa çok problem, deniz problem var. Yunan polis hepsi problem var. Evet çok problem. Ve kan lakin hala sal vada ktir seyye. El gala, el fahş li amin şufu, el acar li biyut li amin şufu, el muamele seyye min qibel. Ne yujud vazaif bi Türkiye? Netmenna anu yiftahu bab el hijra la Avrupa. Nenitla, nihne dersin. Kaçakçı, koçberin kuvvet nefer an rewi binavdıkın. Jnavenda İzmir'i, ber binavçeyin çeşme u dikiliye. Bu vasayetin vek servisin dibistanan, vasayetin kargo, hatta balkeşe, carnan bu vasayetin cinaze u ambulans edibin. Ujivir, sivare belemandıkın u, dışinin aliye Yunan.